مامۆستا بەحری دەماوە خۆش بە چما ناتۆ جوینە خۆ لە تورکیە لە دار دەخە vêcarê di demeke taybet Amerîka bi Îran û Rûsyê re di nava şer de. Dem baş. Lawrence. Rastî em kengê basê dîvîne NATO dikin ama hevra tê bîranî ku ev şerê cîhanê ye û em nav de derbas dibin Bel. vê hêdî de jî demekî dûr dirêjê ku şerê Ukrayna û Libya, Sûriye û niha jî Îran teke nav NATO vê demê de piştî şerê sar da carekî nû ku çekir ji bo kî problemî lokal wekî Balkana em bêjin Bosna Hersek dijî terorê dijî narkotîkê ve demê xweparast nevekî paktê Varşova wekî paktê NATO xwe hîst û Belê Rêzdar Behrî zêde dema me tune ye em hinekî durî dîroka NATOyê kevin em werin van mesaj û peyamên ku ji Tirkiyê niha têne dayîn. Hûn çawa didirin? Çavdîriya we çawa ye? Niha bahsê kurin ku ev NATO sîsê ye ev NATO sîsê jî dixwaze NATO ji Ewropa bêhtir û berê xwe bide Rojhilata Navîn û ber Rûsyê bigre û Amerîka ku hêza xwe serbest bike û bala xwe bide ser Asya Pasifîk. Yani hedefekî sereke ku dixwazin guhertinê mezin çebikin perspektîfê NATO'nê vekî ser dûnê dirêj dikin. Dibe hêzekî dünyayê. Hedefekî wisa Amerîka derdixe pêş. Ev NATO sîsê maqsadekî armancekî wisa serheye. Belê li gorî we peyamên ku niha Trump ji Tirkiyê dide dibêje yek ew ê hêzên xwe leşkerên xwe ji Ewropayê vekişîne di demeke de ku Ewropa li hemberî Rûsya careke din xwe sor dike dibêje Trump vê dibêje niha dibêje ku ew li bendeyê ku bi Rûsya re aştiyekê çêke di navbera dosya wan û Ukrayna de û li aliyê dinê jî dibêje ku welatên NATOyê li gorî daxwazên hêzên NATOyê tev nagerê ango daxwaza Trump di mesela şerê bi Îranê re. Hûn van xalan çawa dibînin hinekî li dijberî peyamên NATOyê tê dîtin ev daxuyaniya ku Trump dide. Niha guhertineke rastî dîrokî pêşê NATOyê li Ankara'ya taybetî jî Ankara ji bo kî pêşerojê NATOyê perspektîv nîşan dide. Hem Rojhilata Navîn hem rêya enerjiyê hem jî ber Çînê çawa were girtin. Çünkü Amerika êdî amadekariya dike ku dijî Çînê proseyekî nû dest bidin. Yani hedefê wana da êdî Rusya ne sereke ye. Êdî bala xwe didin Rojhilata Navîn rêya enerjiyê rêya em bêjin rêya ticaretê û garantiyê wî, sigortê wî, parastinê wî ser vê Amerîka tiştekî nîçe dike. Ji bo wî dibêje ki Ewropa êdî bila perê xwe xerc ke û parastina xwe bi xwe çêbike, artêşa xwe bi xwe silah xwe çêbikin û ji min jî silah bikirin. Ez ne mecburum ki cî ve pere xerc bikim û biparêzim û ji herin vê îmkanê dertî ekonomî xwe mezin bikin ez ji ber ve çûk bimînim. Belê em şekil rasyonel e. Belê Birêz Behrî em vê jî bala xwe binêkê çima Tirkiye li civîna li Tirkiyê her çi qasî em bêjin Tirkiye welatekî NATOyê lê ji wir dixwazin çi peyamê bidin li gorî we? Ev jî balkêş e rastî Tirkiye berê qereqolekî dawî bû dijî bêjin Sovyetê lê niha prosekekî Rojhilata Navîn tê guhertin ev şerê Îranê re derket armanc û maqsed çawa ticaretê ku Çîn dixwaze xwe bigîne em bêjin neftê erzan, enerjiyê erzan û malê milkê xwe bifroşe ser bazarê Rojhilata Navîn re derxîne Ewropa ev korîdor gerek bê kontrol kirin. Bu wî jîna Tirkiye bu ciyekî
lojistik o bu şer ve birinin merkezi şer. Belki Elbejin Habejin. Belki sentre NATO Almanya bu. Belçika bu. Ya sentreki teze Türkiye'de çekilmiş. Avacı boy peşeronca müşahede kur. Hem İran hem Elbejin Galati kendi ve hem de Afganistan ve Çin'e ve ev mıntıka Ceneva var organize kirin.